Avakirna binge heke lejgeri li ser xaka Surî ji aliyê Rûsya da û destpêkirina lêdanên wê li ser komên çete lê gel agahiyên dijber ji hin welatiyên cîhanî di mijara hebûna Beşar el-Esed di qonaxa veguhêz de bû cihê guman. Lê hin siyasetmedar rewşa Sûriyê şîrove dikin û dibêjin ku kêjeya Sûrî berve çareserkirineke siyasî darê di bin zixtên civaka navdewletî da. Ji ber ku şêne nema dikarin bipejirînin vê rewşa xerab piştî bi sed hezaran kuştin û girtin ji bilî zêdetirî 6 milyon penaber. La yumkin texeyyul siyasî ala esas ragabat. Siyaset ne li gor daxwazê ye, lê hîn aliyên bihêz xwe li ser erdê ferz dikin. Û guhartinan di siyaseta giştî de çê dikin û li ser gelê Sûriyê dimîne ku ew behsa çareseriya krîza xwe bike diriya aştî ra. Ev jî gelek kar û xebat pê gereke. Çavdêr dibînin ku her tiştê di kolana siyaseta cîhanî da dibe ta ku rêkberiya Sûrî bipecirîne hebûna Beşar el-Esed di qonaxa veguhêz de û wê zext li ser wan werin kirin ta ku bigihe asta rawestandina alîkariyên leşgerî û mirovahî wek ku di berî çend rojan de Emerîka û Urdun ragihan rawestandina alîkariyan li başûrê Sûrî. Faqat indema yehdeth tawafuq dewlî ala hel. Ta ana ti yekbûn di nav welatên navdewletî de tune ji bo çareseriya krîza Sûrî. Lê ew bîtir berve xerabiyê wêrankirin û parçebûnê de diçin. Mixabin ti carî zexta li ser gelan çareseriyan çê nake. Lê ku ew dixwazin çareseriyê çêkin vê ew zextê li ser Beşar el-Esed bikin û Beşar el-Esed nebe beşek ji Sûriya pêşeroj. Yek dîmena bûyera Sûrî dixwîne dizane ne ji bo şêhatiye ku Rûsya wek hevgirtineke çê dike bi hiceta şerê Daş. Lê ew dixwaze namakê bigihîne rêkberiya Sûrî ku sozên bi wan re têne kirin nerastin û dixwaze xuya bike ku çareserkirina kêjeya Sûrî derbas dibe dibin imza Rûsya da. Em ki Kurd vê helê refd dikin cümleten ve tefsîlen Beşar ew teşkîl dike re'selê re في حال إرادك الدولية هبك وكي حقنا لدماء السوريين أو بمعنى حلونا دين هنا أن رأس الهرم إرهاب دو بشار الأسد لازم بشار الأسد الرابي أم قبلنا كان أي حل دين بوجود بشار ولو بمرحلة مؤقتة ولو قصير جدا أمريكا ألمانيا فرنسا بريطانيا بري راقا هاندبون كود سوريا نودا جهة بشار الأسد نما أفهل وسط هاته قهرتن وهابونا وي بو جهة قفتو قوي بتايبت بشتي بلانا دمستورا جبو حكومتا دمكي وبشدار بونا بشار الأسد تيدا ولغوري فان نرينين دجبر ريك بريا سوري نچارا تاكو في خالي قفتو قو بكا لغلو تاكور وباندورا خوال سر پیشرو جوان سياسي هبا Agahiyên kuşber pirsyarên dewletên cîhanî derdikevin ji bo mayîna Beşar el-Esed li ser desthilatdariya Sûrî bû cihê pirsgirêkê. Di nêrîna civaka sivîle Sûrî her wiha jî rêkberiya Sûrî da. Lê gava herî Balkêş û cihê kêfxweşiyê bê ew gava ku kuştin û lehiyên xwînê li ser xaknîgariya Sûrî rawestîne. Welat Bekir, Orient News, Eyn Tepe.